Guhdarên Hêvî FM dema we xweş be. Ez Haystan Mistefa bi we re me di bernameya Radana Kulîlka de. Mijara me yê îro erkê zaroka. Guhdarên hêja, gelo te erk, tu wacib ji zaroka tê xwestin û çawa mero bihêli zarokê mero bi erkê xwe rabin û hêdî hêdî mero bihêli ku ew hestê wan î bi berpirsyariyê, bi mesûliyê ava bibe. Guhdarên hêja, hemû zarok ji biçûçkaya xwe di kirina hin karên malê wek maliştina hindira, wek tertîba firaxa, Dibînin ku ew kar in balkêş in û xweşiyê dibînin dema ku ew wan kara bi dê û bavê xwe dikin. Lê em newa her wextê karin bihêlin zarokê me ro zarokê me wek dilê me alî me bikin û bi erkê xwe û wacibê xwe rabin. Lê ku em karibin ji wan bixwazin bi awakî nermîn û dûrî tundiyê û sertiyê û uslûbê hişk, vê gavê zarok bi van erka dirabin bi dilxweşî lê divê me ro ji wan nexwaze tiştin zêdî taqeta wan û zêdî mistewa wan û ji wan nexwast ku her tiştekî bikin bê kêmasî wilo mero tedariyê digihîn wan, ji ber hêdî hêdî ew ji kêmasiyê xwe fêrî tiştên dirust dibin. Lê divê dê û bav zanibin ku ew hestê zaroka bi mesûliyê carna lawaz dibe wek wextê meselen em bêjin nêzîkî temenê 15 salî yan ew temenê muraheqa em ê di xelekên bê înşaellah li ser biaxivin lê baş e ku dê û bav ku tiştek ji zarokê xwe re Ji tiştek ji zarokê xwe xwestin bihêlin ku bi alîkariya hin ji ehlê malê bin wek birên wan, xweyê wan ji ber ev tişt wê bihêle ku karê xwe bi hesanî û bi zûtirîn bigihînin serî û ev tişt jî wê bihêle ku bêtir sîqeta wan bi nefsa wan çêbibe û wilo jî ji mesûliyê û kar çavtirsandî nebin. Guhdarên hêja zarokê di salî heta çar salî hewl didin carê ku Karna li gorî xwe bikin wek nimûne em bêjin li xwekirina cilê xwe bi tena xwe dixwazin li xwe kin gerek dê men'a wan nekin û alî wan bikin lê gelekî jî tedexul nekin ji ber ev tişt bêhna wan teng dike lê ew çawa karin tiştên zehmet wek em bêjin girtina bişkoka ku ne li gorî wan bi alî wan bigirin yana cilên ku li xwekirina wan ne bi zehmetî be hêtî hêtî deynin ber wan û bela alî wan bike ku ew tişta bixwazin bikin. Heger dê û bav karin kirin û zarokên wan î biçûk xwestin alî wan bikin, bila karên besît li gorî wan deynin ber wan. Wextê ev zarok le bikîn alî wan bikin lê wekî din bela hêdî hêdî bihêlin ku ew zarok xwe fêrî her tiştî bikin. Ji ber ev di pêşerojê de wê gelekî alî wan bike ku ew Zarok in ew mirov in mubadir derkevin û keysa xwe li her karî bînin û gerek e dê û bav heta ji wan bê dûrî peyamên neyênî bin, dûrî resailên selbî bin ji ber zarok heta mezin dibin bi hezarê resailên neyênî selbî ji wan re tê gotin wek em bêjin ku dê û bavê ji wan re bên wilo nekin û dûrî vî tiştî bin, destê xwe nedin filan tiştî. Ev tişt dibi sînor di nav zaroka û karîbûnê de di nav zaroka û sibe îbtîkarê de ku miro timûh be û miro bixwaze zarokê miro cêwaz bin û mubtekir bin gerek e miro dûrî van peyama be. Lê ev ne wata wê ku em destûra wan li xerabiyê û li ziyana bidin. Lê divê em zanibin kengî em ji wan re bêjin erê û kengî em ji wan re bêjin na. Ji ber di her wextî de ku me ji wan re got na em bela em zanibin ku em wilo liv û lebata wan pûç dikin. Guhdarên hêja, Godê ji zarokê xwe yî sê salî bixwaze. Piştî lîstika xwe bi dawî bike her tiştî vegerîn wek berê. Bela zanib ku ev zarokê sê salî nizane her tiştî vegerîn wek berê û ev tişt wî aciz dike. Lê ya baştir Godê diriya lêstikê de ew jî bi zarokê xwe re bileyze û jêr bê ji wer em lêstikên te yî wek hev deynin alîkî, lêstikê te yî mezin em li ba hev kom bikin. Wilo hêdî hêdî heta ev zarok bigê çar salî û pênc salî wê ji xwe re karibe her tiştî deyne cê wê. Wilo dê nebe sihekî xweş pê re diafirîne, wilo hêdî hêdî wî fêrî alîkariyê jî dike. Guhdarên me, çima em dibînin ku hin zarok bi wan giran e bi erkên xwe rabin? Û tu xwe nabînin ku hin karên ji wan tê xwestin bikin. Wek nimûne em bêjin rabûna wanî sibeha û çûna wanî dibistanê. Rola dê çî di vir de? Em dibînin ku gelek dê hene dîbacak ji xwe re ezber kirine. Her sibeh wê ji zarokê xwe re bêjin yela zû rabin û zû ser çavê xwe bişon xwe amade bikin û zû taştiya xwe bixin hetanî ku carna zarok nêvcû li ser taştiya xwe dirabe. Wilo zarokê xwe dixin haletek ji istinfarê de. Ev islûb ji binî bi kêr nayê û dihêle ku zarok kêr nehatibe. Ji vê diyê were ku wilo fêdê li zarokê xwe dike ji bo di wexta xwe de bigihê ser dewama xwe. Lê ku bi xweşikayî wî fêrî vî karî bike û her karê rotînî bike bi taybetî di salê pêşî de wê çêtir be û baştir be. Heta ku carekê û du cara jî ew bi derengî bigihê ser dibistana xwe û ew bi tena xwe zanibe ku wî kêmasî kiriye, çêtir ji wî ecêla ku dê lê dike. Li gorî zanyarê derûnî ku zarok bi teb'ê xwe ew dixwaze di wexta xwe de bigihê ser dewama xwe û ser mewaîdê xwe heta ku bêtir ji dê û bavê xwe jî. Guhdarin hêja ku zaroka carna xwest Carna bikin, bela carna cilê xwe gemar bikin, bela carna dora xwe gemar bikin. Ji ber ev zarok bi hacetê ku carê erdê bikole, carê bi heriyê bilîze, carê xwe giya hilkê xwe li ser giya dirêj ke, carê bi avê bilîze. Lê ku dê û bava tim ji wan re got wilo nekin û dûr kevin, ew wilo alî zarokê xwe nakin ku hêdî hêdî xwe bitewirînin. Guhdarên hêja bi hikmet û zahnebûn. Û bi xweşkayî û bêhna fire hêdî hêdî wê kulîlkê jîna we li gor dilê we vebin û dora we bikin buhara rengîn heta bernameyek din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.